Şer û pevçûnên li ser êrişên çeteyên Daişê yê li Rojava her ku diçe zêde dibe. Şervanên YPG li gundê Beyadiyê li Rojavayê Kobanê li dijî çeteyên Daişê çalakiyekî bi bandor li dar xistin. Di encama çalakiyê de çetan gelek wendahî dan û her wiha du baregehên çeta û wesayîtek ku Cebilxane Barkirî bû hatin rûxandin. Li gor çavkaniyên YPG di çalakiya li dijî baregehên Daişiyê li gundê Beyadiyê Rojavayê herêmê Kobanê de emîrekî Daişî hatiye kuştin. Li aliyê din şevê din çeteyên Daişê gundê Dagirman û taliqê yên Rojavayê herêmê gundê Cîran û El Hurriye û Kuprîlik yên Rûşhilatê herêmê bi çekên giran topbaran kirin. Li ser vê yekê li wan gundan di navbera şervanên YPG û çeteyên Daişê de pevçûn derketin. Çavkaniyên herêmê dan zanîn ku çeteyên Daişê li başûrê herêmê çeteyên xwe komî serhev dike û amadekarên êrişek mezin li dijî gundê herêmê dike. Hate zanîn ku piştî li ser sinê Rojava gel kom vedan çeteyên Daişên berî bi rihetî sinûr derbas dikirin û li Rojava komkujî li dar dixistin, niha derbasbûyîn kêm bûn. Li aliyê din şer û pevçûnên li ser êrişên çeteyên Daişê li Îraq û Herêma Federal a Kurdistanê bi hemû dijwariya xwe berdewam dike. Li gor çavkaniyên ji herêmê di navbera çeteyên Daişê û pêşmergeyên YNK de li taxa tecnîd navça Celalê şer û pevçûn dest pê kirine. Têkildarî pevçûnên fermandariya giştiya pêşmergeyan daxuyenek da û diyar kir ku di encama şer û pevçûnên li taxa tecnîd ya navça Celalê de gelek çeteyên Daişê hatine kuştin û du pêşmergeyên Kurd jî sivîkî birîndar bûn.